Zanî li teqrîben dehê meha şeş, neh li ser dehê meha şeş Mûsil seqitî, Tilefer seqitî, Be'eş seqitî. Quwatê Iraqî li van menteqa bûn, seqitî menteqa hemû bû DAIŞ. Ev hezara birayê me yê şîa hatin Çiyayê Şingalê, ez dibêjim gundek nema û heyek nema û maleka êzidî nema heka hinek misade ji birayê me şîayê Tilefer re nekir. Ji ber çi yan halekî gelekî bi zehmetî bi ser wan de hat. Ew gelek ji wan hatine kuştin, malê wan çû, jinê di wan birin, zarokê di wan kuştin. Em rabûn gunehê me pê van hat. Yanî ez dibêjime te heçî gelek mal hebûn ji malê di Êzidiya. Ji xaniyê xwe derket, çû têklî bavê xwe ya birayê xwe xaniyê xwe jê re vala kir, ji birakî me şîa re. Bawer bike yanî malek tiştek nekiribê yanî dehê aîla xwarin ji dehê aîla re qedimandin. Yanî ez bi xwe wê hingê îhtîmal cih li ba min nîn bû. Sê cara mû bira û mirovê dixwe û kurmamê dixwe mirovê dixwe cemaî me xwarin ji wan re tanî her teq teqrîben ji heftî aîlî re me tanî li Şingal me diwezehan. Ev jî bû weke nuqt du'fekê li ba DAIŞ, li ba dewla îslamî evê micrim bû nuqt du'fekê ser êzidî ev jî hate hesab kirin. Got çawa ev kafir in hûn li ber barê wan radibin. Êzidî dînê êzidiya dînekî tesamih e, dînekî îtifaqê ye, dînekî xêrê ye. Li berî vê tarîxê jî li 2003 jî wextê nîzama Be'th seqitî li wext hukmê Sedam Husên wê hingê jî yanî êzidiya derê xwe sina re vekir. Dîsa ev seda aîlê sina hatin êzidiya bi xwe girtin, xwarin danê tê û nan danê tê û qedrê wan girtin, xudan kirin heta hetanik ji wê esmê derketin. Û 2014 êzidiya derê xwe ji birayê me şîa re vekir. Piştî vê tarîxê yanî hawirdorî Çiya Şingalê cêş nema, cêşa Iraqê nema. Pêşmerga mewcûd bûn, asayîş a Hizbi Demokratî li Kurdistanê. Êzidî ketine yanî tirsek bi ser Êzidiya de hat, ne şêv li wan şêv bûn, ne roj li wan roj bûn. Yanî mesafeka yanî kêmî kîlometrekê DAIŞ'î nêzîngî menteqeyê Êzidiya bû. Menteqa Tilbinat, Tilqeseb, Koço, Hatimî, Girzerik, Tilizêr, Sîva Şêxidrê seranserî menteqeyê Êzidiya hemû DAIŞ bû. Bawer bike mesafa a Girzerik nêvbera a a DAIŞ û Micem'ê Girzerik ez dibêjim kêmî kîlometrekê bû. Teqrîben 700 800 kîlo 700 800 mêterî bû. Yanî pêşmerga got Êzidiya li halê xwe pirsî miracea a van quwatê mewcûd kirin miracea leqê kirin gotin got Şingal dilê me ye. Şingal dilê Kurdistanê ye. Şingal yanî Kurdistan hemû seqitê Şingal naseqitê. Li wê siqûta a li meha şeş Êzidî evê quwatê di Iraqî re heke cêşê di Heres Hidûd bûn, hidûdê Iraqê û Sûrî û hinek jê digotin wê hingê Heres Wetenî cêşê Iraqê re bûn. Yanî li ji mirinê xelas bûn. Yanî hineka jê mesafet sed kêlometrî bitir dûrî Şingal bûn. Silehê xwe bi xwe re tanîn, bi destê DAIŞ ve nespartin li derdorê Şingalê, quwatê di mewcûd e, asayîşê û pêşmerge, ew sileh ji wan zilamê dê zidî dibinin. Yanî ev jî newekî xiyanetê bû, wê hingê jî îşare bû, bes me ji xwe re negirt. Êzidî gelek leq bûn, mezinê di Êzidiya, belengazê di Êzidiya gotin DAIŞ'î nêzînga, wanê ha got bi sileh binivin tiştek nîne. Satir çêkirin, hawirdorî gundê Êzidiya û micemeyê Êzidiya satir çêkirin. Zanî Êzidî xudanê fiqê ne û sidqê ne û keremê ne. Yanî wextê hevalê diwan gotin ev hezara li vê derê 12,000 pêşmerge û asayîş hebû. Gotin tiştek nîne. Êzidî amtiya Êzidiya li vêkê hat. Xaseten yanî mesûlê mezinê Êzidiya mesûlê bi wan re wan feqet çê da Êzidiyet belengazê dîtir jî. Satir çêkirin. Ew satirê çêkirîn milet rabû. Yanî ez bi xwe sê çar cara çûme a satirê Girzerik em çûn me seredana wan dikir ji gundê Rexa Şingal em çûn yanî rojek nema haka du tirempêl û sê tirempêl ji menteqê her gundekî Êzidiya ê li aliyê Girzerik û Tilizêr û wan her gundekî ev gundê derdorê şarê nêzîngî Şingal çûn wacib digirtin wan re. Yanî rojna du terempêl sê terempêl çûn. Roja yek neçûba yek terempêl tijî bû çûn peya çûn. Rastî feqeta Êzidiya vêkê hebû. Êzidiya bawar nedikir ev xiyanet lê bê kirin. Êzidiya bawar nedikir ev tehde lê bê. Yan Êzidî yanî şebekî misalim e. Wan ne kursiyê riyasat hat bên, ne kursiyê wezara hat bên, ne sufera hat bên. Bes luqmet eyş. Bes wan divê nanê wan biqedê bieyşin. Tiştekî dî li fikrê wan nîne ji xwe re bişixulin, heyata xwe xweş bikin, yanî heyatê bi rê ve bibin. Tiştekî dî li fikrê wan de nîne. Ji ber vê ke fiqeta Êzidiya hebû, Êzidiya digot wiha bi serê me nayê. 38 yanî rojeke a giran bû, rojeke a reş bû, rojeke a bi zehmet bû li çend însaniyetê û dinyayê û alemê hemûkê. Em dibêjin roja xiyanetê, El Xiyane El Uzma em dibêjin. Tlate Tmanê 2014. Bira El Seed Didoyî şêvê piştî nîşiv hicûma wan dest pê kir li menteqa Girzderik û Sîba Şêx Xidir. Yanî ewel hicûma DAIŞ'ê û li saet didoyî pişt nîşêv li van her du min cemêt min gotî hicûm çêbû. Elesas pêşmerga û asayîşin ewel xeta pêşîne ew ê miqawemê kirin. Va bira hetanekî milet rabû texsîr nekirin. Her yekî çi sileha li bal hebê silehêt xwe derêxistin û berxwedanî kirin. Xaseten menteqa Girzerik, micem'ê Girzerik û Sîba Şêx Xidir yanî raya wan a spî ya. Ew agir bi ser wan de dibarî. Bawer bike agir bû. Yanî û hîç miqaweme kirin. Li hinek şehîd Xwedê hemûka birehimînê. Hinek jî li ser satir man, yanî heta hemerê DAIŞ pîlî nekirin ser satir neçûn. Li Girzerik jî û Sîba Şêx Xidir jî. Wextê milet bi xwe hisiya, yanî du saeta, çar saeta miqaweme kirin. Ji saet saet şeş didoyî sibehê piştî nîv saet didoyî piştî nîşev dest pê kir şer heta saet şeş em xwe hisiyan dît ey qewet nîne. Ne pêşmerge ne esayîş kes nîne. Xêrî muwatinê belingas yek nema. Çawa bikin yanî wan jî xwe bi wecba bedilandin ber satir yanî şer dikirin aîle mecbûr bû. Qewet nema, silehê wan etadê wan xelas bû, silehê wan neman, kuştî çêbûn, şehîd çêbûn, birîndar çêbûn. Aîle hatin, hatin hinek jê Şingal hatin, hinek jê aliyê me van gundê yanî hatin derdorê çiyê. Ji menteqa Kahniya Evdê û Zomanê û Qizilkend û Gabara û heta bi Sikêniyê û Heyalê van dera hemû li ber seranserî çiyayê Şingalê milet wezi'î. Ji Micem'a hatine, ji Girzerik, ji Til Izêr, ji Sîba, ji Til Qeseb, Til Binat, ji Mûkê hatine. Û her gav hey saeteka dê filan qewetê yê, filan qewet a qeweteka a hêzeka mezine wê weve yê, silehê weve ên, fez'a wê ê, dinya û alemê weve yê. Xêrî her gav digotin saeteka dî kes bi me ve nehat. Bi ser himî de Pa sin'et yanî terempêl û û hemer û sin'etê di wan quwatê de mewcûd bi seda bûn, bi hezara bûn. Wan gelek te'de li milet kir. Ji ber çi terempêlê di wan sin'etê wan bi qewet bûn, mezin bûn, diketine şar'ê de û rê digirtin. Evê dîtir terempêlê di muwatine terempêlê sehel bûn ê di milet yanî terempêlê di kiçkûk bûn. Yanî ew ê hatin bêrê di mezin bûn, xwe li ber re dikirin. Xaseten li Lofa gelek tehde çêbû û berî Lofa jî seytera gundê Hemê hinek esayîş û ew tê de bûn. Ew marûf in jî ew nefsa xwe zanin kî ne. Wan astengî ji milet re çêkir xelkê Girzerk û Rembûsî netiştin derbas bin. Yanî seytere jî lê girtin. Netiştin alem birevê jî. Û a dîtirê Li Seytera Qendîlê jî ew jî hinek eşxas marûf in. Yanî Êzidî jî zan û Kurd jî zan û dinya û alim zanê eşxasê di Seytera gundê Hemê de û Seytera a a Qendîlê jî sekinîn meqsûd bûn. Seytera rê digirtin li milet fî sebîl heta îzdîham çêbê û heta DAIŞ bê bigihê ser wan. Û netiştin milet çê li aliyê dî qewatê di wan çûn. Yanî quwetê mewcûd pêşmerga û esayîş hemû çûn berî milet çûn. Yanî her însanekî her dehaş milet çûbê, deh eyla çûbê, sed terempêlê ji qewetê di wan çû. Û bi ser vê yekê de yanî lofa îzdîhamek çêbû bi rastî bi hezara bi şer hate girtin. Xesarê di me yanî bi hezara Bi hezara şehîd çûn. Bi hezara ketine destê DAIŞ da ku xwişkê me û zaroka aîletê dikamil. Û bi hezara aîlet xudanê di aîla kuştin zarok û qîç û jinim tinê hiştin. Û meqberê cemaî ji me çêkirin ê di xweyakirî yani derdorê heştî meqberî çêbû. Yanî bi rastî wê hingê. Li sê heşt wextê bi karîse bi ser me de hatî, dinya û alem hemû bi zimanê me re bû. Bes em gelek diesif in ew ziman û ew piştevaniya me hemû bi cîh nehat. Wê hingê heke 10% dijminî di me hebûn. Yanî bi ser ev karîseta bi serê me de hatî, niha dibêjim 90% dijminê me ne. Dijminê me hevcar û heştcar ji berê zêdetir bûye. Sebeb çi ye? Lê em êzidî ne. Yanî tiştekî heqîqî ji me re nehatiye heqiqandin. Yanî ka yanî heta niha jî ez bawer dikim teqrîben 3000 dak û kûçikî me li destê van kafirê de maye. Ez bawer dikim di 3000 xort û zarok û ewê dondad mefqûd hebin. Meqberê me cemaî teqrîben 80 meqberî hîç helek lê nehatiye kirin. Bira yanî bi rastî Berî îsê heşt teqrîben heyvekê kêmtirî heyvekê yanî îşare hevala da. Îşare da hinek ji milet yanî dibêjim du wecba birine perwerdê li erdê Sûrî de perwerde kirin. Her car 50 xort birin. Ew her 50 xort yanî 10 roja, isbuekî 10 15 roja perwerde li danê û tanîn. Bi rastî heke rê dabana hevala, hevalayê hatba Qeraç seranser menteqê di gundê Dêzîdiya ê Qûntara Çiyayê Şingalê wê girtban. Wan wehz çêdikir. Yanî heke heçî menteqa 10 heval ketbanî 100 ji milet jî xort jî xortê Dêzîdiya jî tevlî dibûn û weke hêz çêdibû, qewet çêdibû, dilê wan xweş dibû wê dîfaa xwe kirban. Asayîşê û pêşmerga astengî ji hevala re çêdikirin netiştin Vê hedefa xwe berxwedaniyê bi cih bînin. Yanî mecmueka hevala zanin du heval hatin ew medenî bûn. Hatina serê Çiyayê Şingalê Serdeştê ba mala Şehîd Xidir, sîbaka wî hebû Şehîd Xidir û Pîr Şekir sîbaka wan hebû. Yanî gotin ka em ê avê ji Serdeştê ji vê derê bûne binê geliya. Em zanin ferman rojê dibê fermanê ê. Bawer bike ev sonda bi tankiya ev sonda ew anîn av anîn ji Serdeştê gihandine a textê Kelehê. Ew dibêjin menteqa geliyê Dilopkê ba textê Kelehê av aniye wir ez bi xwe çûm bi av ji wê sonda wan teqrîben ez buekê min ser wê sondê bûm û astengî jê re çêdikirin digirtin. Bi rastî heke astengî jê re çê nekiriban wan wê xetêt xwe danîban û milet pê ve rabûba ev xesar yanî ez dibêjime te 10% ji niha bitir nedibû xesar. Li cem gelek esif in, astengî ji wan re çêkirin. Wextê em ketine çiyê de jî gelek xelas bûn, çûn erdê Sûrî re, hinek li Sûrî man, hinek geştine Tirkiye, hinek çûne Kurdistan. Bi hezarê aîla çûn, xelas bûn û bi hezara mihasir jî man. DAIŞ menteqe pêşî menteqê Sinûnê û ew jî menteqa Rebîa hemû hate girtin derdorê Çiyayê Şingalê, milet li çiyê de hesirî. Bi hezara aîle man. Bawer bike bi seda man li binê geliya de. Li ber silavgeh û ziyaretê di me yê aliyê qiblêtî bi hezara ez dibêjim pîr û kal man. Kor man, miewq man, zarok man. Hemû wisa man. Sê roja, piştî sê roja li her sê rojê berî de yanî hinek heval ededekî kêm yanî çîqek jî hatin bes wan gelek gelek fêde kir. Dê ew ededê wan ji sê nefera û pênc nefera bû deha û bû bîsta û bû sihî û zêde kirin û milet jî hevaltiya wan kir. Bi rastî ê berî dinyayê û alemê hemû kir rêş miletê Êzidî re vekirî serê çiyayê Şingalê heta nikê bi erdê Sûrî li menteqa nêvbera a a Dugurê û Duhla re rê vekirin. Li xilala a her neh rojê berî de hevala rê vekir bi hezara aîle çûn. Xelas bûn, çê çûyne a erdê Sûrî û çê li wir re çûyne Kurdistan, çê çûyne Tirkiya, bi xêra Xwedê û hevala ew berî dinya û alemê hemûkê bi me ve hatin û fezîn û qenciya wan kete tarîxê de nayê teşbîrakirin. PKK kê qewetê ê eskerî bê, ê dîfaî bê, her lazim e sileh ji cihekî ve bînê, îstîrad bike. Yanî ew yanî li ber çavê bi rastî ev kerayê me şexsî qeweta PKK qeweteka duwelî ye. Ne qeweteka a sehel e bi kiçikatî zilam lê binêre. Qeweteka duwelî ye. Îhtiyadî elaqatê wan li ba dewleta hin, ba reîsê dewleta hin. Ne ne sin'ê di wan ew sileha wan çê bikin. Îhtiyadî elaqatê di wan hin sileh û jê re tên. Destê wan î dirêj e. Ji serê çiyayê Şingalê û heta bi Qendîl û heta bi. Bexdayê û hetanekî bi dewletêt Ewropî û dewletêt alemê hemûkî dewletêt ereba destê wanî dirêj e. Qeweteka bêjim yanî ber çavê min qeweteka duwelî ye. Destê wanî dirêj e. Îhtîmal misade jê re hat bê kirin ji aliyê hikûmetê, hikûmeta Iraqê, ji aliyê dewleta ve. Kê misade jê re kiribe em memnûn in. Bes li ser erdilwaqe me yek nedî xêrî wan. Ê em xelas kirîn ew bûn. Ê me vehatîn ew bûn. Ê pîr û kalê di me, ker û korê di me, meewqê di me ji binê geliya ser pişta xwe kirîn û serê xistîn serê çiyayê Şingalê xelas kirîn ew bûn. Ev tişt nayê teşbîrakirin. Tarîxê de tê de secilandin. Em bêjin nebêjin ev tişt hate tebitandin tarîxê de. Yanî du tişt hene. Yek heye te bifiroşê yek te bikirê. Qewetê di berî ji 2003 heta nuha nehiştin êzidî xitwekê pêş de çin û menteqe hemû li me bû agir ew sebeb. Wan em firotin. Vanê dîm kirîn. Xemlîne ser sera û ser çava. Îhtirama min ji çend diyaneta û qewmiyeta hemî re. Kurd. Kurd ev jî kurd bûn em firotin, ev jî kurd bûn em kirîn. Ferqî gelek e. Bi rastî tiştekî gelekî baş bû û tarîxê de tête secilandin û ba êzidiya yanî kî însanê rastiyê bêje lazim e vê peyva min bêje. Tiştekî ser erdilwaqe heqîqî ma bi çavê xwe dîte ne tu bêje yekî gotiye. Em li hedete bûn. Yanî wextê rê vekirin û bi hezarê di aîla çûn. Bawer bike zêdetirî 100,000 nefsî xelas bû li wê rê re. Ev rêya wan û bi hîmaya wan. Em teqrîben 700 aîlî li Çiyayê Şingalê qiblet û şemal himî bawer bike 1000 aîle nîn bûn êdmayî. Û ekserîya ma êdmayîn jî aliyê ê qibletê menteqa Serdeştê yanî nisba bi tirê miletê me bû cemaetê di li Basîba Xidir Teala bû. Em hemû li wê derê ekber kampa li wê derê bû. Em li wir man û û ewwelin nas berî hikûmeta Iraqê û berî Umem Mutehîde heft Trêla ê dimezin şahîn heft şahînê dimezin erzaq bi rêya hevala ew jî ji me re ji alê Sûrî ji milê Sûrî hat aniye serê çiyayê Şingalê li ba Amûdê weziandin û ew malê dimayîn ew erzaqê anîn wan her heft şahîne li wî miletî weziandin. Ev nayê teşbîrakirin. Berî dinyayê û alemê hemû kê ew me ve hatin. Bere mişkilê nîne hikûmeta Iraqê dabê tê sileh, qewet çi dabê tê, xwarin dabê tê mala wan ava. Ewropa dabê tê. Kê dabê tê, Tirkiya dabê tê, Îran dabê tê, em memnûnê wan in. Kî însanî misada van kiribe û bi rêya wan misade ji me re hatibê kirin, em memnûnê wan in. Bes li ser erdil waqeê di heqîqî me kes nedî xêrî wan. Ev rastiyeke min bêjin. Birayê min wextê rê vebûy, wextê hevala rê vekirî, bi hezara tirempêlê xelkê Sûrî hatin. Kurd û Ereb, Êzidî hemû hatin. Ji Kurdistan jî hatin. Birayê me Kurda ji Kurdistan, ji Zaxo, Duhok û Erbîl û gelek ji wan jî hatin. Miletê Êzidî, xelkê Duhok wan gelek ji wan jî hatin. Ev hezara tirmpêl hatin çi li ser hidûdê Iraqê û Sûrî, çi erdê Sûrî, çi li erdê Iraqê de, çi geştîne Dugurê û Duhila, çi hatine serê Çiyayê Şingalê, ev hezara eylet xelas kirin. Yanî me bi çavê xwe dît pezara tirmpêl hatin. Ê miletê Sûrî, ê Kurda û Ereba û Êzidiya hatin. Ê aliyê ê Kurdistanê jî ê Kurda, Êzidiya yanî hemû hatin. Yanî em destxweşiyê li wan dikin. Her însanekî bedlekî avê dabe zarokekî Êzidiya ev li tarîxê de tê de secilandin heta dinyayê nayê bîrakirin. Û heke kî însanî li cezîrekê Li ser hidûdekî def'ek dabê zarokekî êzidiya, qîçeka êzidiya, peyveka nexweş pê re hat bêkin, tarîx wî jî secilandê, tarîx wê jî secilînê û lazim e rojekê xweya bike. Rojekê ev qencî jî xweya dike û rojekê ev xirabî jî xweya dike. Tarîx hemû kê secilînê. Bira em li çiyê de man, erdê Iraqê û Sûrî pêk ve hemû bû DAIŞ. Ma eda Çiyayê Şingalê. Yanî weka tu çî ser du tabiqekê tu li nuqta sifir binêrî. Yanî ji ser du tabiqê sifir binêrî yanî xweya dike xweya nake. Erdê Iraqê Sûrî jî hemû DAIŞ bû bes Çiyayê Şingalê ma. Bi qeweta Xwedê û xortê dê zîdiya. Yanî ev silehê Birno û silehê Diwanê dikevin li wextê Sedam Hisên ê berî 50-60 salî hilgirtîn bin axîkirin ew sileh derêxistin. Ew etad derêxistin. Ew Birno û ewê Diwan bûne qenas. Ji xortê di Êzidîya re û heval hatin, perwerde dan û dema a xortê di Êzidîya hate kirin. Heval û xortê di Êzidîya pêk re Çiyayê Şingalê parastin. Bawer bike roj nef sê cîha di Çiyayê Şingalê hicûm hebûn. Yanî û bê ferq û cidayî bû, bê hizbîtî bû. Yanî xweska me ev wextê bê ferq û cidayîn pêk re difeziîn. Yanî heke bêjme te li Solax hicûmek çêbûba ji şemal, ji aliyê xerbî, ji aliyê şerqî çend hemû dihatin Solax digeştine yek. Xulba yek û dî li newça dikirin, şerê wan kafira dikirin, ne digot ya tu çi hizbî ya tu çi miletî ya tu çi eşîrî ya tu çi hêzî. Li aliyê Qizilkend hicûm çêdibû wisa, li aliyê Gabara wisa, li milê Şerfedî çêdibû wisa, ji aliyê Qibletê pê ve çûn, ji aliyê Şerfedî ji şemalê vir ve dihatin. Yanî tu ferq û cidayî nîn bû. Bi rastî ew rojinî gelekî bi zehmet bûn û gelek zehmet jî tê de hebû. Em nizanin ew şêv û roj çawa derbas bûn bes bi ser wî hemûkê de ew roj ji îro xweştir bû ji me re. Lê întifaqa miletê Êzidî ji niha bitir bû. Bitir dilê wan ser yekê şewitî. Bitir ser rastî û rastî li qalê hebû. Tim'î li erdê nîn bû wê hingê. Ew roj ez dibênim ji van roja xweştir bûn jî. Bira Ez bêjme te wextê min gote te Çiyayê Şingalê hawîrdor hemû DAIŞ bû, erdê Iraqî Sûrî, me eda Çiyayê Şingalê. Menteqa Şemalê, Sinûn û Xanesor her heft micemeyê Şemal hetanekî Rebîa hemû Herdan hemû hate herirandin. Çawa bi tifaqî min hatine firotin, bi tifaqî min hatine kiryan. Ji Zemmar heta bi Rebîa hetanekî bi Sinûnê li xilala çar saeta de hatin. Menteqa hemû hate herirandin. Xesair nîn bûn. Şehîd sifir, cerîh sifir, ew sehebîn quwetê dît hatin ketinê tê. Piştî vê ke teqrîben salekê wisa man, Şingal menteqa hemû çend fexim hemû kete Şingal aliyê qibletê. Şingal derdorê Şingal yanî ez dibêjime te sûka serî, ba Tankiya, ser Qeraça, derê Qendîlê hemû heval tê de bûn. Xortê Êzidîyan tê de bûn bi hevala re, ew tê de bûn. Teqrîben salekê kamil miqawema wan li wir bû. Yanî dihatin emelî hevala xortê Êzidîyan pêk re emelî li daxilî Şingal de dine fidandin Heyî Şuheda û Heyî Nesir van heyê di nêzîngî î aliyê Qendîlê rojek nîn bû heka hicûm nedikirinê. Emelî dine nefidandin. Mefreqê Tilqeseb, Solax, aliyê Xerbî dihatin emelî ser şarê dine fidandin. Xortê Êzidîya pê re heval dihatin û teqrîben salekê bi karê wan jî bû heta menteqe hate herirandin. Wextê Şingal hate herirandin bi rastî em mitehadir bûn em jî nêv wan hêza de bûn. Şingal hate herirandin hetanekî menteqa Domîz û heta mefreqê Cidalê û heta Zomanî û heta menteqa Solax û hetanekî bi Umm Şebabît ev hed hate ev hed hate danîn, satir çêbû, quwetê pêşmerge ketine wir. Ew menteqa Elesas zeft kirin nêvbera wan û û DAIŞ. Li hevdeyê meha deh 2017 menteqe dîsa hate herirandin, ferdil qanûn çêbû, quwetê ê Heşd hatin ketin Şingal de, quwetê cêşê Iraqê, Emnil Wetenî hemû hatin ketin Şingal de. Careka dî ew quwetê mewcûd ser Satir û Şingal û menteqê Êzidiya û menteqa Sinûnê û nahya Şemalê pêk ve. Careka dî ew quwet vekêşehan. Yanî dîsa asayîş û pêşmerge vekêşehan çûna a Kurdistan. Bi xwe re çawa kirin Wehdatê Dîdarî jî birin. Îdara Şingal weke qaymeqaym her sê midîrnahiye, midîrnahiyê Sinûnê, yê Qehtaniye, yê Qêrewan. Zaîden meclis qeza Sincar, meclisa qeza Şingal, meclisa nahiya a Til Izêr, meclisa nahiya Şemalê, meclisa nahiya Qêrewan. Ev mecalis jî bi xwe re bir. Firaqekî îdarî ma, ew quwat hatin ferdil qanûn çêbû. Bes vê ji bîra neke, yanî berî vê tarîxê, Yanî berî vê tarîxê halatê îxtiyalata zaf bûn li mentiqê de. Li daxilê Şingal de îxtiyalat çêbûn. Li Lofê Şingal çêbûn, Lofê çiyê îxtiyalat çêbûn. Li aliyê Şemalê îxtiyalat çêbûn. Li piştî vê tarîxa min gotî hevdeyê ê deh 2017 heta nuha jî ey xerqemî çênebûye. Ey haletê îxtiyalata çênebûne. Wez'î qenc e, wez'î emn û eman Şingal de heye. Wez'a bi rê ve çê. Yanî ev tiştê bi ser me de hatî ev bû teqrîben heft sal e bi ser fermanê de heft sal bi ser me de hatin piştî fermanê. Yanî van hev xilala van her heft sal e em xitwekê pêş de neçûne. Yanî ez bêjime te hîç min cem'ên me yê di alê qibletê teqrîben kêr nayê bi şertê de bieyşê. Yanî girzerik teqrîben zêdetirî 12,000 nefsî tê de bû berî fermanê. Niha îro yek aîle li girzerik de nîne. Tefqîq hîj ji tefqîqê safî nebûye. Til Izêr eva berî î du usbûa ye. Yanî xortekî êzdidiya zarokek bû li ber pêş emrê wî 14 sal bûn. Ev wek pê de fecirî. Menteqê de êzidiya hîç ji ebwa ji tefxîxê safî nebûna. Hîç av jê re nehatiye wefirandin. Kehreb nehatiye wefirandin. Yanî bi rastî hikûmeta Iraqê reqem yek tehemiliya vî tiştî dike û dû re hiqûqil însan, Umem Mutehîde, dinya û alem hemû tehemiliyê dike. Bes bilexes hikûmeta Iraqê. Lê en em Iraqî ne. Yanî tiştekî dî heye. Yanî piştî yanî nazihê me hîç bi sedê hezara mane zêdetirî 200 hezarî hîç li mixeyematê Îqlîm Kurdistan mane. Yanî ka çira hûn dema naziha nakin ya nazih vegerin. Bi rastî ji 2000 bi rastî ji heyva şeş 2020 heta hinekî heyva 12 2020 zêdetirî 7000 aîlî hat ji mixeyematê Îqlîm Kurdistan hatine a Şingal û aliyê Qibletê û aliyê Şemalê û Serdeştê wezeyê. Ev em dibêjine van ricû tew'î yanî kesî dema van nekir. Ne Wezaretilhicre ne hikûmeta Iraqê. Bawer bike bi deha ez jê miteekid im bi dehê aîle kiriya xwe deyn kirin. Zên nazih wextê hat. Lazim e tiştek jê re hebê ji ser erdilwaqe. Av, kehreb, siha, medrese tiştek hebê. Ê tehemiliya mesûliyet dike. Kabinê Şingal weke miletê Êzidî bi himayeta kê bû, kê himayet kir ew tehemiliya mesûliyet dike. Ji aliyekî Quwatêd Iraqî jî hebûn, aliyê dî quwatêd êd Pêşmerge û Asayîşê jî hebûn. Ew Êzidî bi wan ve man. Êzidiya xwe bi wan ve spart. Ew tehemiliya mesûliyet dikin. Û lazim e rojekê ev melef bête vekirin. Sebebêd siqûta Şingal, sebebêd fermana hatîn serê miletê Êzidî, sebebêd şer çênebûyî. Lazim e hemû bête ev melef bête vekirin û her kesekî li aliyê xwe gorî mensebê xwe bête hesibandin. Va vê ceb ser vî hemûkê de hikûmeta Iraqê, hikûmeta Bexdayê çê tifaqê bi hikûmeta Erbîl re çêdike. Ser mesleheyê xwe yê siyasî û şexsî. Û bi xiyaba yanî ev tiştê hatiye serê miletê Êzidî, karîtete hatî serê me bi xiyaba miletê Êzidî. Miletê Êzidî ne terefek bûn li miadelê de vê tifaqê. Ya hikûma a Bexdayê ya hikûmeta Bexdayê ya dewlet Reîsilwizera bedêla tu îtîfaqê çî bi Erbîl re bikî ser hesabê fermana me û miletê Êzidî û van nazihê me hîç zêdetirî 200 hezarî der û dertûla mane li mixeyemata de mane. Bedêla tu îtîfaqê bikî ser mesalihê şexsî û siyasî îtîfaqê bike bi hikûmeta Îqlîm Kurdistan re û bi dinyayê û alemê re lijna bişekilîne li naciyata bigerî. Ev dak û xwara, dak û xwişk û zarokên me li destê van kafira de ne. Lijneke bi şekilîne li van bigerî. Lijneke bi şekilîne heştî meqberî me cemaî hêj îcraeka bi duristî nehatiye kirin. Ji heştî meqberî cemaî heta niha xêrî cinazê 104 şehîda ê di koço nehatiye xweya kirin. Lijneke bi şekilîne menteqê me xidma xedemata jê re biwefirîne, avê, kehrebê, medresa, misteşfa jê re biwefirîne. Lijneke bi şekilîne fî sebîl yanî satirêt êd Girzerik û Sîba Şêx Xidir û ekseriya gund û micemeyê Êzidîya hestîkêt êd şehîda yanî eterê wan hestîka jî nema. Kî tehemiliya vê kê dika? Lazim e hûn li cana bi şekil ji ber însaniyetê ya hûn bi miletê Êzidî ve bên, hûn bi Şingal ve bên. Şingal menteqeka menkûb e, menteqeyê de Êzidiyan menkûb in. Yanî çira hûn li cana naşekilin û li vê kê tifaqiya çê nakin? Hûn itifaqiya çê dikin çavê we ji vê kê re û xedemata re û heqê Êzidiya winda nebe, cînosaytê Êzidiya bête cih, hûn diker dikorin. Em ji itifaqiyatê siyasî û mesalihê siyasî û şexsî re hûn itifaqiya çê dikin bayek rûnin. Ev tişt nayê te qebûlkirin. Careka dîtir miletê Êzidî van tişte şaş qebûl nake ser re biborin û qebûl nake itifaqiyê bêne çêkirin tadel miletê Êzidî bibê. Êzidî wextê bûne yek dest, yek reng, yek gotin, yek qewet, nêzîngî yek bûn, dilê wan ser yek şewitî. Wê hingê karin eyfa a fermanê bibin. Wê hingê karin van kafira bihesibînin. Yani hinek ji wan DAIŞ a. Yani DAIŞ bû Êzidî, bi seda Êzidî dizanin ew DAIŞ bû. Û derdorê çiyayê Şingal, derdorê Êzidiyan a. Niha di mewcûd in mesûl in bi dewletê re. Ê bi DAIŞ re, DAIŞî, hewiya DAIŞî li Kûrkê de, derdorê Êzidiya hatiye kuştin, hewiya DAIŞî li Kûrkê de ew mafê şehîda dibe, heqê şehîda, hiqûqê şehîda dibe. Ema şehîdê Êzidiya heta niha ethedde yanî heqê yek şehîdî ê fermanê nehatiye bicihkirin. Wextê em bûn. Dilê me ser yek şewitî, wextê me xwe nêzîngî yek kir, wextê me mesalihê siyasî û şexsî me jî avîtine pişt xwe, me xwe nêzîngî yek kir, wê hingê em ê heqê xwe bin, wê hingê em ê heqê fermanê bin, wê hingê em ê heqê dak û xwişkê xwe bin. Vanê destê kafira de em ê bin. Şehde yek însan şiyûxê hinek eşaîrê ê di menteqê 10 şehde li ser in. Hate girtin teqrîben salekê. Wextê ev şehde ser bin û şahid eyan ew pêşiya DAIŞ ketî anî çiya anî Şingal de û Koço de û piştî salekê li destê hikûmetê de hat derketin. Ka heqî? Em nakine qala malê dinyayê. Ev sedêt hezara pezê dê zîdya çûn. Ev hezara tirmbêlê dê zîdya çûn. Yanî el mefrûd yanî neyê te qala a malê dinyayê ev tişt nîne. Şehadet rêya yanî şehadet tiştekî heq a. Malê dinyayê bêjin qirêja a desta ye. Ne muşkilê ye. Ehem şî şeref a. Ev tiştê bi ser min hemûkê de çûyî. Giliyê êzidiyan nayê te meşandin îro. Heke çar pezî yekî ji wan çûbin. Heke Yek ji wanî DAIŞ'î bê hatibe kuştin. Niha zêdetirî 50 60 ilqa elqebd ewamirê diqebite ser miletê êzidî rakirîne. Çi re giliyê di wan DAIŞ'iyan dimeşin û giliyê di êzidiyan nameşin. Heta bi hukmê îdamê bi ser hinek êzidiyan de hukmê îdamê jî hatiye derketin. Ka ka dinya û alem, ka hiqûqil însan, ka Umem Mutehîda, ka hikûmeta Iraqê çima ji vî tiştî hemû bêdeng in? Çi re dengê xwe nakin? Çi re rastiyê nayînin pêşiya xwe? Çi re nûra Xwedê napeyivin? Lazim e mehkemeka diwelî bête bête danîn û ewamirê giliyê Êzidiya çin ba wê mehkemê. Bi rastî heke ne mehkemeka diwelî bê, bi ser rastî bê, dinya û alim ser bisekine û Êzidî, miletê Êzidî terefek bin li vê mehkemê de, ne vêkê bê heqê ma î winda ye. Û a dîtir heke niha ededekî qenc daban Êzidiya wan hîmaya xwe kiriba. Dîsa mirtebit ban hikûmeta Bexdayê ve teqrîben 20 hezarî ji Êzidiya deriyê tetewuê vekiriban, 20,000 û hemû kiribane yek qewet. Û dîsa li bin elema Iraqê de bi ewamirê Wezareti Difa, Wezareti Daxiliye, bi ewamirê Reîs Wezera, kê Reîs Wezera be bi emrê wî û piştevaniya wan û û dewleta jî Umem Mutehîda çavê wanî lê ba bi îşrafa duwelî wê hingê tirs ser miletê Êzidî û mintiqê Êzidiyat hate hilgirtin. Bes bi rastî heta hikûmet demeka ma wisa neke, Umem Mutehîda, dewlet û alem tiştekî nekin bi zehmet e.